DAIŞ heta kengî dê ew nave bimîne ku metirsî ber ser asta Rojhilata Naverast û cîhanê jî bi giştî vê mijarê zêdetir gel berêz Nizar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriyê ku dê ji Viennayê di gel me de be behs bikîn. Berêz Nizar gelek spas ku hûn di gel me de ne. Operasyon hene, girtin hene, kuştin heye ser asta hevpeymanan û welatên navçeyê jî heta hêzên Iraqî û Pêşmerge jî tê de berdewam in navçeyên cuda cuda de. Lê ya metirsîdar ew e hêştan jî DAIŞ û şaneyên wê yên nivistî û karînên wan êrişkirinê jî hene. Heta kengî ev rewşe dê berdewam be? Dem baş, silav û rêz. Hebûna DAIŞ li deverê di baweriya min de ji xwe wekû ku yanî tim jî tê gotin hebûna wê di di rengê fikrî de ji xwe hêma ye. Ya dî jî wekû ku rapora we jî niha anî ziman Yanî ew hebûna wê û hêza wê li deverê ku tê ku nîşanekê dê ji dema dawî de heta weke niha bihêztir bûye û gihaya astekê em bêjin zimînê nebaşiyê lê hatiye dan ji aliyê hêzên Emerîkî de ku hinekî tevgera wê zêdetir bûye. Di baweriya min de jî ji xwe yanî ev jî ev jî sedemê wê hene yanî sedemê wê sereke belkî Em bêne ziman ew mijûliya hevpeymaniya navdewletî, ew mijûliya hêzên navdewletî yê ku xwe mijûl dikirin bo şerê DAIŞ'ê wê tune bikin. Ji ber krîzên ku îro li ser asta navdewletî hene çi li Ukrayna bê, çi li Xezzayê bê, çi li wekî dî bê ya dî jî ser asta Sûrî û Iraqê ku em bêne ziman ya ku di va her du dewleta de DAIŞ hatiye avakirin. Di warê Sûrî de em bêne ziman yanî hinekî rewşa siyasî ji xwe hê neçûye serî, ew atmosfer hê nehatiye avakirin ku bi yek dest alîkarî were kirin hinekî çi di aliyê eskerî de jî û çi di aliyê fikrî de jî ev were tinekirin. Ya dê jî ew qerebalixa di navbera grûbên çekdar de yê ku bi hev re ne alîkar in wê dem û dem şerê hevdû dikin, di baweriya min de ew jî wê bîetê ava dike ku hinekî DAIŞ xwe bi hêz bike li deverê. Di aliyê Iraqê de jî di baweriya min de. Ji bilî DAIŞ weke hizreke tundrewî renge ji navbirina wê hêşta dem pê ve lê metirsiyên wê yên êrişkirinê hîn nabînin gela cara jî weke kart li aliyê hindek welatan ve tête bikaranîn ji bo destveînana hindek fayêlan taybetî jî ez behsa Sûriyê bikim nûke behsa yanê Pirsa çaresera siyasî di nêvbera Sûriyê û Tirkiyê de dide kirin. Metirsî hene axa Sûriyê dîsa bête bikaranîn ku DAIŞ xurt bibe. Em dîsa êrişan bibînîn ji aliyê DAIŞê ve li wan navçe çikî valayên ewlehî çêdibin dîsa. Li seranserê Sûrî ew gefên ku hene bi taybet ji aliyê Tirkiyê de ser deverê ji xwe wê atmosferê ava dike ku hebûna DAIŞ li wa dera zêdetir dibe ya dî çi şer û qerebalixî û newekheviya ku di deverê de hey dihêlê dihêlê ev tişt werine ava kirin. Di wekî dî de jî bo pirsa cenabê te ez di wê baweriyê de me Ku wextê qerebalixî çêbû û wextê em bêjin hêzên çi hêzên navdewletî bin yan deriyê li dewerdorê bin, yê ku yê ku destê wa bigihê de û tişta çi hêzek bê ji xwe re bi kar bênin di baweriya min de wek ku em nimûne çim bêjin Eyran bin çi xeyrê Eyranê bin di baweriya min de hinekî karin va tişta ji xwe re bi kar bênin de hinekî em bêjin ew qerebalixiya eskerî û ew şerê ku were durustkirin hinekî hin bixine sedem jî hin bixine sedem jî hebûna DAIŞ zêde were kirin û hin di alîne de jî ji xwe re bi kar bênin ku hebûna wê bibe sedemek ku hinekî em bêjin ev hêzî hinê karibin Bi navê şerê DAIŞ hinekî hebûna xwe di nav welatê Sûrî de an xeyrî Sûrî de jî koçberiyê û penaberiyê weke karta DAIŞê yanî her du bîne kart li beramberî hevdu têne bikaranîn. Eger meselen karta penabertî û koçberiyê çareser bû renge DAIŞ jî çareser bibe. Ez di wê baweriyê de me yanî ji berê de jî ew kartê bi kar anîn. Yanî karta em bêjin DAIŞ jî weke ya xeyrê xwe ji berê de jî yanî çi ew şer û qerebalixiyê ku li deverê hebûn, ew ne balans û nestiqrara li seranserê Sûrî û Iraqê hebû, ew sedemeke reîsî bû ku hêşt DAIŞ bi xwe wekû hêzeke tundrew were avakirin. Piştî wê jî yanî heta wekû îro em bêhna xwe dinê de çi li Sûrî û çi li Iraqê jî hê tuştekî ew istiqrara siyasî çênebûwa. Yanî li Iraqê em dibînin ro bi ro êrîşê êrîşê va grûpên em bêjin ser welaiya ve û ser Îranê ve ro bi ro zêde dibin û li Sûrî jî em dibînin ev grûbên çekdar ev hikûmetê bi navê her çar hikûmeta yê li seranserî Sûrî ew jî em bêjin ne nêzîkbûnek çêbû ne biryarên navdewletî yê biryara em bêjin sala 2015 ê cêbecê nebûwe hê hinekî nêzîkbûn çênebûwe di navberên hêzên siyasî de ku karibin hinekî bandora xwe li va hêzên eskerî û hebûna we hebê hinekî ew istiqrar çêbibê. Fe ev sedema serekî ye li seranserî deverê ya ku ne hêlê ne DAIŞ jî û ne grûbên em bêjin ser DAIŞ ve hinekî wirne tinekirin û di baweriya min de heta ew istiqrar nebê hinekî wê aramî jî nebê deverê de û em ê bînin wê zê wê heke ne gor lêvila xwe jî bê wê zêdetir bê û bigihê astekê metirsiyekê bi rastî çêbikê û hinekî bandorên bandorên alîna jî li ser hebê ku ji xwe re bikar bîne. Berêz Nizar yanê hindek têkel gel vê mijarê jî mamesta min da şedî biryareke lêborîna giştî rêveberiya xweser derketiye ketiye warê cêbicêkirina heta reddekî ew jî serbest berdana DAIŞiyan e ji bilî evên ku teqîn encam dayîn yan jî emîrên DAIŞê yan jî kuştin û tawan encam dayîn. Demekî de yanê heta nûke jî gelek endamên ENKSê serkirdeyên wan a li dev rêveberiya xweser girtîne çarnivîsa wan a neya diyar e. Du riyatiyek heye lê ez nizanim ka çi zanyariyên we hene ku endamên ENKSê jî bêne berdan girêdayî vê lêborîna giştî. Na, mixabin ev ne cara ewil e, yanî em dibînin tevlî va tiştê em dibêjin jî, lê cihê mixabiniyê ku îro em dibêjin ev endamên DAIŞ'ê ku di deverê de û zindan têne valakirin ew jî dibe sedemek ku ev guftûguwan ha me kirî hinekî metirsiya DAIŞ di deverê de zêde bê. Tê xuyakirin ino ew jî di ewlewiya xwe de berî zindiyê em bêjin ser nerînên xwe yê siyasî ne. Ev jî mixabinîke mezin e bi rastî ku em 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 dibînin îro di zindanên PYD û rêveberiya xwe de hê jî em bêjin endam û layengirê Encûmena Neştîmanî Kurdî û çi kesekî kurdekî li wê derê ku ne ser PYD ve bê mixabin hê em bêjin di zindanê wa de ne û wa Azad nakin û hinekî wê erdiyê ava nekin ku hinekî em bêjin karek werê kirin. Ya dî de jî yanî îro em bi hevdû ve girê bidin, îro ev valakirina zindana li deverê de sedemeke sereke ye ku çilo em bêjin niha wekû ku li Efrîqya ku zindan hatine valakirin û hinekî qerebalxiya DAIŞ li wir zêde bû, hinekî em bêjin li dewerdorê eynî ew tişte li cem me li Sûrî jî û li deverê me de çêdibe ku hinekî ev valakirina zindana ji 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 DAIŞa ji DAIŞî ye dihêlê ino bi rastî jî metirsîk çêbibe ku wekû çilo berî niha jî em bêjin çêbû yanî ew zindan vala kirin tuştek çêbû em bêjin ew Ew li Hesekê ku weke em bêjin zindanek DAIŞ girte ser û metirsî di deverê de çêbû. Metirsiya me ew e ku her piştî gaveke weke vê gava hinê ku rewşeke nearam di deverê de çêbe û bandora xwe li seranserî deverê hemûkî jî hebe. Ta ez dibînim ya ya giring ew bû Û ewlewî bi va kesê hinê re bê û bi DAIŞiya re bê û bi erdiya DAIŞiya re bê hinkî ewlewiyat ne jê baştir hebûn ku hinekî aramiyê û istiqrarê û deverê de karibin çêbikin wê baştir ba ne di baweriya min de. Gelek spas berêz Nizar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistan Sûriyê ji Viennayê digel me de bûn. Spas bi we.